Zozan Şingalî me, ez jî Tevgera Jinê Êzidî Tacê me, berdevka Gohbel im, rêvebera Gohbel. Elhemdulillah em bi şixulê xwe radî ne û em pê serbilind in îro. Çi şixulî jina kir ew şixul gelgê qencel ba me xelkê Êzidî û ev şideta ser jinê tête kirin, ev şidetga zehmet e. Me vî ev şidet ser jinê rabit. Çima narabit? Jin jî keçik li emrê kiçik de tête zewicandin, du sê meha ew keçik poşman bit, tête berdan. Me vî berî her tiştî ev zewaca kiçik li nêv miletê Êzidî werte sekinandin û hîvî û daxwaza mij çend keçikê Êzidî hemî heya îro ez keçikê Êzidî hesab kim îro weke keçê xwe Me vî ev zewacil ji nêv wan xilas bibit û hega mezin bûn kene mala de çend tade pê hate kirin, çend pê şixula neqen jî mala gotê ew ê tehemiliya wê malê kin hega mezin bû. Li emirgî piçûk de keçik du sê meha zewicêt û piştî hingê keçik poşman bêt û tête Berdan keçik elhemdulillah ji Xwedê çend sal in em jî nêv miletê Êzidî gerên. Vanê hosa êka dilê wê û malbata wê ji hev mayî bit em pêgihînin ev şixulê me jinê Êzidiya îro em pê vî şixulî gelgê radîne û hêvî û daxwaza me jê ya vê zewaca kiçik nêv mijtem'ê me Êzidî de werte sekinandin. Heke keçik mezin bû emrê wê bû 30 sal, 31 sal her zewaca li pêşiya wê keçikê ye. Em nabêjinê elle tu nezewicî bes li emrê kiçik de heyata xwe demirînin, çi keçik bi çi kurik bi heyata her do ciya tê te demirandin. Êzidiyê me li vêkê ne qenc e. Ez em vê hîviyê berî hemiyê jê kin û me vî jinê êzidî hemî di ramne ser xwe û keçê êzidî ramne ser xwe bi azadî bijîn. Nîvê ji me niho em derketine em qenc jîn ê dî jî niho li bin hukma zilêm de ne. Bin hukma zilêm jî zehmet e. Gelek dayik in, gelek keçik in vê ji xwe re derkevin, kargî bikin. Lo xeyatî heye, lo li ber van firna çêbûye, kewafêrî çêbûye. Ev rêxistin şixula hera pîroz e îro Şingal de em bînin. Me vê ew keçik û jin jî rabine ser xwe bi azad bijîn. Yekser ev keçikê me bi emrê kiçik 16 sal, 15 sal zewicin kevne ber mala de zarok in, zaroka înin. Ew keçik tu neçit. Keçê me hemya wisa lê hatine û keçik poşman bûye û keçik tu neçoya. Hîviya me ji hemî keçê Êzidiya ye, keçik mezin bibit û ev zewaca piçûk li nêv me xelkê Êzidî rabit û li me bibite qedaxe. Em vêkê ji keçê Êzidî re bêjin û me vî çend keça Êzidî îro dengê min bikit ez wek keça xwe hesab kim, zewaca piçûk bi te sekinandin heta bi emir mezin bit, heyatiga xwe xweş biborîne, demgî xweşî li bê pêşiyê ya û demê wê jî kî dirêj e li pêşiya wê. Îro ser jina Êzidiya şidet di ser jinê ye kiçkanî zewici wextê hate bal nikarit wê malê hilînit û hê zaroye du sê zaroga înin nikare wan zarwa rakit aqilê piçûka nikare li mala xwe de rûni mala xwe bi rê ve bibit ew zilama pa zilam î zalima zilam tê wê şidetê ser jinê kir. Ji vê kê ya ji emrê piçûkatî zewicî û ya zilêm şideta dîm ya zilêm li ser jinê haya. Bes hega jinê Êzidî jî rabûne ser xwe û xwe bi rêxistin kir û hemdulillah ji Xwedê ev rêxistin şixulga gelgê pîroz e. Hêvî û daxwaziya me jê hemî vê rêxistinê re bir û çi karî dî bike karê Şingal de haya. Karê Şingal niho tê de haya. Ji dewleta hemniyê û ji dera hemniyê îro Şingala amina, îro jina Êzidî karit her kargî ji xwe re bikit, keçika Êzidî kare her kargî ji xwe re bikit, karê pêşiya wê haya û Şingala ava ye û çend şixul lê haya ji ê heftî salî heta heft salî niho şixulê Şingal de haya ji xwe re bikin. Ev tesîrga gelgê naqence hosa nehêlin keçê wan ji mal derkevin, weke wextê nehêlan keçê wan ji mal derkevin, wextê nehêlan jin ji mal derkevin, weke jin dîn bid, weke hala nefsiya çê bid. Niho zilamê pêşiya jinê girtî bi seda ê hala nefsiya wê nêv Êzidiya de çêbûne. Çima pêşiya jinê hatiye girtin? Ji vê yekê her zilame pêşiya jinê girtiye. Zilam pêşiya jinê jî girtiye û zilam tadeyî bi jinê jî kiriye. Berî babê wan birayê wan bi zor dane zewicandin. Hemdulillah ew zora. Zewacên hûr nêv Êzidiya derketiye bavê yekê nikare yekê dî zor bidit bes ew keçik te'dê bi xwe kir. Ew keçik kiçkanî zewicit da ku bav jî diqeherin bêjin mazal wê homa kir û kiçkanî zewicî. Çend te'deyê wê tête kirin malbav jî hew çend te'deyê pê kir. Niho vêca hîviya me ji keçika ye nezewicin û ji kurga ye jî her do cî nezewicin. Li vê kê vêca şiddet li ser jinê tête kirin. Ji hemî ji ba zilama tête kirin. Wê keçikê li mal de heciz kin, li mal de kin wextê nêva çar dîwara de ya ew keçike ji xwe ber dîn bit. Wê keçikê jî azadiya xwe divê, derketina xwe divê. Heçî zilamê rê da eyala xwe, han xwişka xwe, han keça xwe ew jinê derkeve. Hêvî û daxwaziya min jî hemî zilamê êzidiya, hemî birayê min in, hemî bavê min in pêşiya jinê negrin, pêşiya keçê xwe negrin bila azad bijîn. Şixulga bi namûs û şerefa em îro wê ketine tê de û mujtem'ê xwe mujtem'ê xwe yê êzidî em îro bi rê ve bin. Ta ku bab bêjinê bi zilamgî re nepeyîve han ev xeta te naqenca her zewace li pêşiya te ya bisekine bi hezara wisa pêşiya keçê xwe girtine nê mujtem'ê me êzidî de keçikê çoye xwe kuştiye han kurik çoye xwe kuştiye sebeba wê çi ye? Sebeba wê zilamgî ew keçi xapandiye lo wê keçikê re peyîviya û taliyê vica wê keçikê xwe ji ber wî zilamî kuştiye. Sebeba mey mujtem'ê mey êzidî hemî zilam a. Ew zilama keçikê xapînit han jinê xapînit da ku bab gelgê hîvî û daxwaziyê ji wê keçikê kin bêjin bes ma navê tu bi xeta pîs herî. Hûn hemî zanin da ku bab li aliyê keç û kurê xwe de î xêrxwaz in, î şîretkarê keç û kurê xwe ne. Mica xortikê tê keçikê xapîne. Hêviya ma ji çend keçika hemiyê ye. Xortik keçikê nexapîne, van keçikê neystêla. Hanê çin xwe şewitînin, hanê çin xwe edam kên. Ma ev ji keçik û kurgê êzidiya navê. Ême mujtem'ê me ser tawisî melekî ava ye. Ne ser kuştinê û şewitandinê ava ye. Ha ne ser xortkî xelkê Keçê keçî ava ne. Me vê xwe bigirin û mezin bibin. Heke keçik mezin bû kete malê xelkê de çend tadeyî pê bûye wê tadeyê hemilî ni mezin bûye û şehreza bûye û şixul ji xwe re girtiye. Ê hemilî ni wî zilamî. Bes kiçik bi nikarit wê malê bihemilîne her ro. Dilê wan ji hev mînit û dilê wê malbata wê ji hev mîne û bi celba me heke dilê wan û malbata wan ji hev ma çend wisayî kiçik bin Da ku bav jî te'dê pê kin bêje me gote te neba yan vir de yan wê de hose bêjine keça xwe, ew jî te'dê vija bi keça xwe kin. Ya te'de pê hate kirin dîsa ew keça ye han ew kur e. Tina vê kuştina keçika û kurga, parastina ev şideta ser me hemiya tête kirin. Heta bawer ke jinê êzidiyayê mezin hê şideta zilamê wan ser haya. Hê ê emrê 60 salî, 50 salî şidet di ser haya. Ew jî me vê Rabine ser xwe û ji xwe re kargî bikin, xwe ji bin şideta zilêm derînin. Çi karê rabûn ji xwe re kirin û carpî xwe kirin, ew ji bin şideta zilêm derketin, ne ela xwe bigine kolekî û her ya zilamê ser bi bila ew jî rabine ser xwe û xwe ji bin vê şidetê derînin. Heta roja îro şidet di ser jin û keçikê êzidî heye. Yekser ser jinê heye. Daxwaza min ji hemî jinê êzidî ye ew jî rabine ser xwe û xwe ji bin vê şidetê derînin û xwe ji bin vê zor û zehmetiyê derînin û ew jî ji xwe re bikin. Hega îro me ji xwe re kir, derê dî jî kar ji me re bike. Em ne ramne ser xwe, em nekin, yek ji me re nake û heçî jina li kî dewletê bi ji her çar perçê Kurdistanê me vî bikit û her em yek in. Em her çar perçê Kurdistanê her em yek in. Niho ez bikim ji xelkê Rojava re ye, ê Rojava bikin ji ê dî re ye, her em hemî jin em hemî yek in. Jî weka tevgera jinê Êzidî tacê em çend bigerin, em çend di nêv Êzidiya bigerin, em li nêv malbatê xwe bigerin, em her ney poşman in. Keçkiga me ço da sekinandin li emrê kiçik, Ser kurgiyan me telefona wê bi rehetî ji dêst deranî, me navê daka wê bi şer bêjtê. Heke daka wê bi şer gotê dilê wê keçikê neyxweş e. Heke ez û du jinî dî çone bal han ez û jinga dî çone bal em bi hêlmayî bêjinê keça min vêkê neke telefona xwe yan dana yan xwe bi zilam re nepeyîve kêr nayê yan here medresa xwe yan çend şixul hemî pêşiya te ye. Tu hê ciwan î. Li vêkê em jinê êzidî her gundigî çi şema çi qublet em nehdeh jinî li tê de ne û em li nê mujtem'ê xwe yê êzidî em îro digerin. Jî em çend herne perwerda. Û em çend bikin em hê hêj me re kêm e, çima em jî miletkî êzidî bi rê ve bin. Em rêxistingê bi rê ve bin. Em çi şixulî hebit em bi rê ve bin. Hêj me re vê, hê çend perwerde ji me re vê. Wextê em jî bikarin em perwerdê bidine sê çar jinî dî. Em ê nêv sê çar gunda bigerin. Çend ji me re divê. Çend jin li ba hev rûniştin gelgê xweş e. Ew peyivgê bêje, ew peyivgê bêje ji xwe re hilgirin gelgê qenc e. Em vê yekê nirxînin jinê Êzidî re. Hela berî vî fikrî û berî vê revê me tiştik nizanî piştî vê revê piştî me em li bin fermangê re derbas bûne. Piştî vê fermanê em îro karin li ber xwe bisekinin. Em jinê Êzidî îro karin li ber xwe bisekinin. Bi çi hemberî DAIŞ bit, çi bi hemberî kî dewleta neheqiyê li me bikit, em karin li ber xwe bisekinin îro. Em gelgê vêkê î serbilind in wextê jina Êzidî han keça Êzidî bikaribe li ber xwe bisekinit. Wek em fermangê re derbas bûne, xûna me germ e û kela me jî ka germ e. Her hiç tiştê dinya hijê bikit û bixwazin ji me em karin wî tiştî hemdillah bikin. Em îro karin himberî zarê xwe bisekinin, em milê xwe bidine milê zarê xwe, em şerê xwe bikin û hemdillah ji Xwedê Şingal niho gelgê xweş bûye û Şingalî eman e, Şingal ji Mûsil xweştir e, ji Til'efer xweştir e, ji Bexdayê xweştir e, ji her derî amantir e. Çima zarê me li tê de ne û çima keçê me li tê de ne û çima dayikê Êzidî îro bi rê ve bin? Şingal ji her derê xweştir e û hêvî û daxwaza min ji xelkê Kurdistane ew jî werna milê xwe bidine milê me em îro arî hev bikin. Deskî tinê deng jê nayê. Eger du dest bin bi tir deng jê tê werna arî me û em bi hev re em Şingalga azad û jinga azad û ciwangî azad em îro bi ne meşandinê Şingal de. Fikrê Rêber Apo wextê roja me ve hatî ji fermanê em xilas kirîn heta roja îro ev kete sala nehê de ew fikra her nêv me de ye. Çima em jiniş tehdeyê xilas kirin. Em jiniş zalimiyê xilas kirin weke fikrê wî nêv me de ye niho me şîne fikrê wî. Wextê em jî silavê xwe ji vê derê heta cêlê ez jê reşînim wextê roja bi wî got bila milgî min jin bi yek zilam bit ji wê kê fikrê me û wî gehîte hev û fikrê êzitayê û êzitaya pê me şit û ya Rêber Apo îro gehîte hev. Êkî zilam ji qetil'amê xilas kir, êkî zilam ji destê îslamê xilas kir. Wega em êzidî gelgê ji îslamê çine paş. Wextê em ji îslamê xilas kirin, em gelgê kêfa me ji fikrê wî re tê û ev fikir nêv me de ava kir û şingê û heta niho em ji fikrê xwe yî berî em gelgê poşman bûne. Hişka me ev fikre dîtî, em jê xwe yî berî gelgê poşman bûne. Me vê roja berî wextê em jî ciwanî weke we ev fikir nêv me de heba û ev kar nêv me de heba û hemdillah ji Xwedê ev xeta salan nehê de ev fikir nêv me de ye û fikirgî pîroz e û fikirgî paqij e û hêvî daxwaziya me ji hemî jina heye ew jî bikevne ser vî fikrî de fikrê bi ê zitayê ve girêdaya û bi kal û bavê me ve ev fikrê girêdaya û em jî aliyê xwe texsîr nakin em li nêv gunda gerên û çi karê hebe em bikin kargî paqijî bijona em vê dikin li nêv mujtemeyê xwe yê zivî de. Em jî çend çan perwerdê xwe mezin dikin. Berî sê çone perwerdê, piştî hingê pênc çone perwerdê, niho bi sedan jinê êzidî çine perwerdê û em meclisê xwe ava kin. Em çin gerin, weke gotî jinik werin, em nehde jin çine meclisê xwe, em li meclisê xwe xweyî derkevin û em pirsgirêkê ê milet ê malbatka pê nekir, pêk nekir em çin li ba wê malbatê gerin. Çi şixulêk hate ber me em vêkê ji xelkê xwe yê zîdî re kin. Wextê yekî pêk nekir em çine ber û em meclisê xwe em li meclisê xwe xwedî derkevin û perwerda xwe em li xwedî derkevin em perwerda xwe jî zêde kin. Berî nebûn perwerdê piştî vî ev fikre hate ba me niho seda em xwazin em perwerda xwe bikin û her em ê hewceyê perwerdê ne û her perwerde ji me re divê. Na wela heke perwerde nebit em bi perwerdê ve nederkevin. Heke çi şixulî hebit em bi şixulê xwe ve nederketin. Em ê her li bin şededê de bin. Em ê her li nêva çar dîwara de bin û her şixulê mala xilas nabit. Îro bike sibê em rabin her dîsa şixulê me ew şixule ye. Bêje hega her me xwe kire bin şidetê de em her nikarin xwe derînin. Bêje hega em çona vê rêxistinê em karibin ji bin şidetê derkevin. Hêvî û daxwaziya min çend keçikê Êzidî heye û ji dayikê Êzidî heye li vê rêxistinê bi te xweyî. Ev rêxistin ev Êzidaya me vey girêdaye. Ew û Tawisî Melek ber û bi hev biçin li vêkê. Me vî ew jî werin. Rêxistina me kamil bibit, perwerda me hê bitir bibit. Ez vêkê jinê Êzidî û keçikê Êzidî ciwan re bêjim.